Dengê berxwedanê, dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê dem baş guhdarên hêja. Bi bernameyeke din em bi dîsa bi we re ne. Di herikîna bernameya me ya îro de mijar hene. Li girtîgeha Girtîgehên Antalya, Mervan Demirtaş cara çaran, Mahmût Kaygan cara çaran û Nûrşen Tekîn jî cara yekemîn berdana wan hate talûkirin. Mijara duyemîn, Parlamenterê Îdirê yê dem Partiyê Yilmaz Hûn ragihand ku girtiyên li Girtîgeha Hejmara Yekemîn a Dumilya Erziromê wê li dijî binpêkirinên mafan û kiryarên xerab jî roja Duşemê dest bi greva birçîbûnê bikin. Profesora Felsefeya Zanistê û Femînîst a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Helen Longino nameyeke ji dem Partiyê re şand. Bal kişande li ser Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo û destnîşan kir ku vê bangê Bi rastî jî bandor lê kiriye. Li girtîgeha Tîpe T a Şirnexê rûmeta mirovatiyê tê binpêkirin. Dayika Meryem Soylu di derbarê rewşa girtiyan û rewşa keça xwe wê tevlî bernameya me bibe. Parêzer Ercan Kanar anî ziman ku mafê hêviyê divê li destûra bingehîn bê bicihkirin û got, Cezayê girtîgehê yê heta bi hetayî yê girankirî heta mirinê divê bi temamî ji qanûnê bê derxistin. Komeleya Rojnamevanên Jin a Mezopotamyayê, MKG, rapora binpêkirinên mafan a tebaxa 2015 weşand. Li gorî raporê zext û zordariya li ser rojnamevanên jin dewam dike. Nivîskar Îlhan Dayan ku li navçeya Turgutlu ya Manîsayê di hejdeh Tebaxa 1993 de hatibû girtin, piştî dîlgirtina 32 salan di 26 Adarê de ji girtîgeha Tîpa T a hejmara duyemîn li Amedê hate berdan. Dayan dema girtî bû li Îzmîrê, Aydin, Meraş, Elbîstan, Mêrdîn, Midyat, Rîze, Kalkandere û Amedê jî li girtîgehê hate ragirtin. Di derbarê vê rewşa girtîgeha xwe de jî ji ajansa ji ajansên ragihandina azad re axiviye. Herî dawî jî tûre nûçeyên me hene. Bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Hûn gelê Kurd heta niha hatûn jibîrkirin. Sebeb dîsa ne dujmin tenê û em bi xwe bûn. Tu mafê xwe nedî destê xwe, bi şerê xwe xwe nedî ser welatê xwe, ne mumkin e dinya te nas bike. Bi şer te nas dike û na di alemê de gelê Kurd deng dide. Ji bo welatekî, ji bo azadiyakê gelekî şer dike. Dijmin di pir aliyan de xwest alema nas neke. Hezar derew, fitne û fesadî kir me dinya nas neke ama niha dinyaya me nas bike. Dinyaya me rawe. Dijminê tenê bi me ye. Dijmin ji vê jî pir ditirse. Belê, niha di rojeva me yekemîn de li girtîgeha Antalyayê Antalyayê Mervan Demirtaş cara çaran, Mehmûd Kaygan cara çaran û Nûrşen Tekîn jî cara yekemîn berdana wan hate taxlûkirin. Mervan Demirtaş ku li girtîgeha Antalyayê de tê ragirtin, ji ber ku beriya niha poşmanî qebûl nekir, berdana wî sê caran ji bo şeş mehan hate talûkirin û careke din li heman kiryarê jî rast hat. Demirtaş ku 14 sal in girtî ye, ji ber ku poşmaniyê qebûl nake, berdana wî cara çaremîn ji bo şeş mehan hate talûkirin. Berdana girtiyê nexweş Mahmûd Kaygan ê li girtîgeha Tîpa Se a Manavgatê girtî ye cara çaran hate talûkirin. Kayganê got 31 sal in girtî ye, beriya niha sê caran ji bo sê mehan berdana wî hatibû talûkirin. Ji ber ku poşmanî qebûl nekir cara çaremîn ji bo sê mehan berdana wî hate talûkirin. Berdana Nûrşen Tekîn jî ku 30 sal in girtî ye li heman girtîgehê sê mehên din nayê berdan. Hate ragihandin ku berdana Nûrşen Tekîn ji ber ku poşmanî qebûl nekiriye hatiye talûkirin. Li gorî agahiyan li her du girtîgehan zext û îşkenceya him derûnî û fîzîkî jî li girtiyan dewam dikin. Berê, Parlamenterê Îdirê yê dem Partiyê Yilmaz Hûn ragihand ku girtiyên li Girtîgeha Hejmara Yekemîn a Dumilya Erziromê wê li dijî binpêkirinên mafan û kiryarên xerab ji roja duşemê ve dest bi greva birçîbûnê kiriye, li gorî agahiyan niha dest bi greva birçîbûnê kirine, derbarê vê mijarê de dosyaya me heye. Xizmên girtiyan li pêşiya girtîgeha hejmara yekemîn a Dumluya Erziromê ku bi binpêkirinên mafan di rojevê de ye daxuyanî dan. Nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl jî beşdarî daxuyaniyê bûn. Parlamenterê dem Partiyê Îdirê Yilmaz Hûn di daxuyaniyê de axivî û got ku girtîgehên Tirkiyeyê rûbirûyê bêhiqûqiyên mezin e û wiha got, Li vir qêrîn hene, gelek êrîş û bêhiqûqiyên cidî ku malbat û girtiyan ji me re radigihînin hene. Em ji ber vê yekê li vir in. Girtiyan dibêjin ku ew ê wekî çareya dawî ji roja duşemê ve dest bi greva birçîbûnê bikin. Hûn diyar kir ku aktîvîteyên civakî, hewadarkirin û mafên dermankirinê yên girtiyên nexweş têne astengkirin û bang li Wezareta Edaletê kir ku şandeyên serbixwe girtîgehan kontrol bikin. Parlamenterê dem Partiyê Agiriyê Heval Bozdag jî destnîşan kir ku binpêkirinên mafan ên li girtîgehan bi pêvajoya aştiyê re li hev nayê û bi lêv kir ku divê girtiyên nexweş tavilê bêne berdan. Dayika girtiyekî Umuhan Ozkan jî wiha got, Êşkence li zarokên me dikin. Ji ber kêfa gardiyanan mafê wan nayê dayîn. Em dibêjin em di pêvajoya aştiyê de ne lê ew êşkence li zarokê me dikin. Em ji bo xwe tiştekî naxwazin. Em dibêjin bila aştî çêbibe. Belê guhdarên hêja Profesora Felsefeya Zanistê û Femînîst a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Helen Longino nameyeke ji dem Partiyê re şand, bal kişande li ser Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo û destnîşan kir ku vê bangê bi rastî jî bandorê lê kiriye. Nameya Longino bi vî rengî ye, Ez biryardariya dem Partiyê ya ji bo avakirina civaka demokratîk pirreng û aştiyane ya li Tirkiye bi kêfxweşî pêşwazî dikim. Bandora Abdullah Ocalan a ku tekoşîna çekdarî dane aliyekî û riya aştiyane ya ji bo bidestxistina mafên Kurdan û her kesên li Tirkiye daniye ber xwe bi rastî jî bandor li min kir. Di tekoşîna we de ez serkeftinê ji we re dixwazim. Helen Langino ku li Zanîngeha Stanforê hindekara beşa felsefeyê ye, bi karên xwe yên li qadên felsefeya zanistê, epistemolojî a civakî û felsefeya femînîstê tê naskirin. Helen Longino ku bi bi tespîtên xwe ya pêwîstiya femînîzmê bi zanistê, pêwîstiya zanistê jî bi femînîzmê heye, naskiriye. Bi karên xwe yên li ser aliyên civakî yên agahiya zanistê û têkildarî navbera civakî înformatîkî weke yek ji fîlozofên zanista femînîst a bi bandor a serdema me tê qebûlkirin. Belê li girtîgeha Tîpe T a Şirnexê rûmeta mirovatiyê tê binpêkirin. Rêxistinên hiqûqî û mafên mirovan bi raporekê ragihand ku li Girtîgeha Tîpa T a Şirnexê îşkence, binpêkirinên mafê tenduristiyê û nîzikatiyên xerab a bi awayekî sîstematîk têne kirin û girtiyên nexweş nayên tedawîkirin. Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHAD a Şirnexê, Komeleya Mafê Mirovan Îhada Şirnexê, Barwa Şirnexê û Tuhadera Botanê 27 Tebaxê ji bo lêkolîna binpêkirinê mafan ê Girtîgeha Şirnexê bi 13 girtiya re hevdîtin pêk anîn û derbarê hevdîtinê de rapora hatiye amadekirin bi daxuyaniyekê ji raya giştî re parve kir. Hevserokê Şaxa OHAD'ê yê Şirnexê Sebrî Çatikkaş, Hevseroka Îhada Şirnexê Şevîn Sakman, Hevserokê Tuhat Feda Botanê Aydin Deniz û gelek endamên van saziyan tevlî daxuyaniya li avaya Îhadê hat dayîn bûn. Beriya daxuyaniyê endama OHAD'ê parêzer Dîlan Alçî got, wan li ser daxwaza girtiyan û malbatên girtiyan çûne girtîgehê û bi girtiyan re hevdîtin pêk anîne. Dîlan Elçiyê bilav kir ku wan binpêkirinên mafan ên li girtîgeha Tîpa T a Şirnexê wekî rapor amade kirine û raporê bi raya giştî re parve dikin. Piştî Elçiyê Rêvebirê Şaxa Îhadê yê Şirnexê Parêzer Elî Adal derbarê rapora hatî amadekirin de daxuyanî xwend. Adal got gelek binpêkirinên mafan ji aliyê van ve hatine tespîtkirin û ev tespît xal bi xal wiha ne. Li girtîgehê nexweşên wekî penceşêrê, epilepsî, kevirê li ser gurçikê hene û li şûna dermankirina baş werê pêkanîn ji bo van nexweşan gelek astengî têne derxistin. Di têketina girtîgehê de lêgerîna bê cilik tê kirin. Dema li hemberê vê bertek nîşan tê dayîn pêk tê, mudaxaleya fîzîkî pêk tê. Di hevdîtinê malbatan yên vekirî de gardiyan mafê jiyana taybet ya malbatan binpê dikin û hevdîtin ne li gorî maka zagonê pêk tê. Ji bo girtiyan dayîna pirtûkan bi 5 pirtûkan hatiye sînordarkirin û pirtûkên bi zimanê kurdî hatine nivîsîn jî nadin girtiyan. Adal herî dawiyê bang li raya giştî kir ku li hemberê van pêkanîna rabin û xwest ku reyadarên dewletê jî pêwira xwe pêk bînin. Belê guhdarê hêja wek çawa me di serî de di destpêka bernameya xwe de diyar kiribû yek ji dayikên ku çalakvan jî hem jî dayika yek ji girtiyan jî keça wê di girtîgehê de ye dayika Meryem Soylu. Em ê agahiyên dawî di derbarê zindanan jê bipirsin ka rewşa wê û rewşa keça wê çawa ye, rewşa hemû girtiyên û dîlên azadiyê ku di zindanan de têne ragirtin çi ye. Dayika Meryem tu bi xêr hatî weşana me dem baş. Belê xuyayt. Dayika Meryem hûn dengê me dibihîzin gelo? Dayika Meryem dem baş. Alo. Dem baş hûn dengê me dibihîzin gelo dayika Meryem? He? Hûn dengê me dibihîzin gelo dem baş? Dem baş ser çavê min re ser serê min. Her bijî. Em destpêkê bipirsin rewşa zindana çi ye? Tamam. Tamam ama li bira ku derê derdixe telefon. Telefon li bir ku der derdixe derdixe ez ez beşdarî radyo dibim li ku derdixe baş. Na. Belê xuya ye pirsgirikekî heye hinkî di têkiliya telefonê de. Em heta dayika Meryem amade be em ê dosyaya li dû wê pêşkêş bikin. Belê Ercan Kenar ku weke parêzereke di derbarê rewşa girtîgehan û tecrîda girankirî, îşkenceya girankirî Nirxandinê kiriye em ê bi hev re li dosyayê guhdarkên parêzer Ercan Kenar anî ziman ku mafê hêviyê divê di destûra bingehînî de bê bicihkirin û got, Cezayê girtîgehê yê heta bi hetayî vê yê girankirî heta mirinê divê bi temamî ji qanûnan bê derxistin û êdî ev cezayên bi vî rengî di qanûnan de neyên qanûnên cezayê neyên bicihkirin. Berfirehiya wê dosyaya me heye. Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê ragihand bû ku wê Êlûna 2025 careke din binêrxînê bê ka mafê hêviyê ji bo Rêber Apo, Emîn Gurban û Civan Boltan û Heyatî Qeytan bi cih hatiye anîna na. Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê DMME hukm dabû ku cezayên girtîgehê yên heta bi heta yên girankirî ji ber ku derfeta berdana bi şert nadê qedexe, kiryara xirab û îşkenceyê tên meşandin, Peymana Mafê Mirovan a Ewropayê binpê dike. Dadgehê di hejdehê Adara 2014 de biryar dabû ku mafê hêviyê yê Rêber Apo hatiye binpêkirin û ji Tirkiyeyê xwestibû ku serrastkirinê qanûnî bike ji bo ev maf bê bikaranîn. Heman biryar piştre ji bo Hayatî Qaytan, Emîn Gurban û Civan Boltan jî dabû. Lê belê Tirkiye li gel 11 sal di ser vê biryarê derbas bûne hê jî serrastkirinê qanûnî nekiriye. Hiqûqnase Can Kanar anî ziman ku ji bo mafê hêviyê divê cezayê girtîgehê yên heta bi hetayê girankirî ya heta mirinê bi temamî ji qanûna bê derxistin. Kanar her wiha pêvajoya çareseriyê ya li Tirkiyeyê jî nêrxand û destnîşan kir ku di mevzuatê de divê guhartinên bingehîn bên kirin. Kanar anî ziman ku mafê hêviyê ji bo azadiyê ji sedsala 19 û vir ve di destûra bingehîn a gelek welata de cih girt û bi bîr xist ku biryarên Dadgeha Destûra Bingehîn a Almanya û Îtalyayê girîngiya vî mafî destnîşan kirin. Kanar got cezayekî çiqas giran li kesekî hatibê birîn jî divê xwedî wî mafî bê ku rojekê azad bibe. Ev yek mafê herî bingehîn ê mirovî ye. Ercan Kanar diyar kir ku hin welatên Ewropayê cezayê girtîgehê yê heta bi hetayê jî rakirine û got, Welatên wekî Portekî, Spanya, Norwêc, Sirbîstan û Bosna Hersekê cezayê girtîgehê yê heta bi hetayê jî ji qanûnê xwe derxistin. Li Portekîz û Spanyayê ev yek di nîvê duyemîn sedsala hejdeha de pêk hat. Kanar bal kişand ser biryarên Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê û anî ziman ku tunehesibandina mafê hêviyê azadiya binpêkirina xala siyemîn a Peymana Mafê Mirovan a Ewropayê ye. Li gorî biryara pêşniyarê ya Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê cezayên mehkûmiyetê di navbera heşt û 14 salan de divê di ber çavan re bê derbaskirin. Kanar anî ziman ku mewzûata li Tirkiyeyê divê li gorî vê yekê ji nû ve bê serrastkirin û got, Ji bo mafê hêviyê ji bo azadiyê divê di qanûna de guhartin bêne kirin. Her wiha divê ev yek li mewzûata destûra bingehîn bê bicihkirin. Cezayê girtîgehê yê heta bi hetayê yê girankirî ku piştî anîna Ocalan a ji Tirkiyeyê re ket dewrê, divê bê rakirin. Weke hiqûqnasekî ez dibêjim ne tenê cezayê girtîgehê yê heta hetayê yê girankirî. Her wiha divê cezayê girtîgehê yê heta bi hetayê yê normal jî bê rakirin. Ercan Kanar destnîşan kir ku ji bo pêvajoyeke çareseriyê ya rasteqîn divê efwa giştî bê ragihandin. Kanar bi bîr xist ku dema AKP bû desthilatdar 49,000 kes girtî hebûn. Lê îro ev yek bûye 430,000. Kanar diyar kir ku mafê perwerdeya bi zimanê dayikê divê bê naskirin. Kanar her wiha îşaret bi pêvajoya çareseriyê ya li Efrîqa Başûr kir û bi bîr xist ku Nelson Mandela ji girtîgehê hate derxistin. Derfet jê re hate efrandin ku karibê hevdîtinê bi hemû beşên civakê re bike û bi vî rengî pêvajo bi zelalî hate meşandin. Kanar anî ziman ku pêvajo ji raya giştî re veşartî tê meşandin. Herî dawî jî Kanar destnîşan kir ku divê hevdîtina bi Rêber Apo re bê kirin û got, Wekî ku di mînaka Mandela de hat dîtin, divê hemû beşên civakê karibin tevlî pêvajoyê bibin. Tenê bi vî rengî aştekî rasteqîn dikarê pêk were. Belê telefona me amade ye. Dayika Meryem Soylu niha li ser xeta telefonê amade ye. Dayika Meryem dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dayika Meryem hûn dengê me dibihîzin gelo? Belê mixabin telefona me nakşîne. Heta hevalê me li ser teknîkê belê dayika Meryem hûn dengê me dibihîzin. Dem baş. Dem baş hûn dengê me dibihîzin. Belê em dixwazin em dixwazin li ser mafê hêviyê û rewşa zindanan bisekinin. Di destpêkê de rewşa zindana ber bi ku ve diçi ka rewşa zindana çawa ye û bi xwe jî keça we di zindanê de yî hûn jî ji saziya me ya berê jî ne. Di derbarê vê mijarê de hûn çawa dibînin fermo? Saxî ez destpêkê de silav rêzê xwe ji we re dişînim. Her bijî spas dikin silav û rêz ji me. Saxî. Xwedê heval bi rastî jî rewşa zindanê gorî demekê ana şert mercgêk demek diwêjin yanî barişê yanî ortê de heye. Em vê neqlê em çûn zindanê ev bi Bakirkoyê Amed Stenbolê Bakirkoyê em çûn zindanê yanî bi rastî gava ku marû dikeve hundir û ew dikin yanî pir qedexe pirsgirêk tune bûn lê belê gava ku em çûn yanî me ji Ê mahkimê girtî re me pirsî me got rewş û şert û mercê we çi wane? Got bi xwedê şert û mercê me got yanî di zindanê de got dema em derkevin nexweş em nexweş kevin derkevin rêvîrê got yanî em sê çar neqla dîlekçe didin got me nabin rêvîrê yanî got di derve de hinkî wisa xwe xuya dikin demekî ku em hinkî tiştê xwe nem dike lê got hundirê girtîgê de ji alî mahkûma de got yanî tiştek wisa hê ti nîne. Yanî got te hê jî got hekimê xwe hinî hê jî terzê xwe û ewka xwe wisa ser mahkûma yanî dewam dikin. Yanî bi teskî bi wî qeydeyî yanî ser mahkûma de diçin. Li derve tiştê ku tê got yan em çûn ketin girtîgehê wextê ku em derketin girtîgehê heval ew weke di hinkî şert me cihî piçkî nerm kiribûn yanî çimkî gava lêgerînê de gava ketina hundirû de filan bêvan. Belê. Alo. Belê em dengê ew dibihîzin kerem bikin dewam bikin. Lê belê bi xwedê heval di hundirû de na yanî tez ji boy mahkûma ji boy Rêbîra Mahkûma ji bo Belê bes pêvajoyeke çareseriyê dest pê kiriye, pêvajoyeke aştiyê dest pê kiriye, bang hate kirin. Yanî heta hinek girtî henin cezayê wan qediyayê nayên berdan. Sê û çar cara berdana wan tê astengkirin. Yanî binêre va hinek girtî hene yanî 30 sal e di zindanê de bûne. Yanî ew tê ana jî hê jî gaz gazî wa tên dibêje hûn hûn poşman in ne poşman in. Lê ew însanê ku 30 sal e Çawa pêvajokî hatiye destpêkirin, ew însanê ku 30 sal e di zindanê de bûye û her ewkê xwe di zindanê daye û çiwankî divê ewkê de dibêje tu poşman î ne tu poşman î. Bi wî qeydê yanî pirê mehkûm ji xwe tebe cezayê we qediye ye, dadgeh wek gazî we hatiye dibêje hûn poşman in ne poşman in ku bibêjin em ne poşman in dîsa ya salkî ya şeş meh ceza didin wan. Ji wê bonê Yanî bi rastî ew dibêjin. Belê niha jî mafê hêviyê em dixwazin bêjin cem we deng gelekî tê. Mafê hêviyê yê û azadiya Rêber Apo bi xwe tevî ku dewleta Tirk soz daye Konseya Ewropa û Yekîtiya Ewropa ku mafê hêviyê û saziyên hiqûqî ê navdewletî jî ku mafê hêviyê bi cî bîne. Lê heta niha di vî warî de di Tirkiyeyê de gav nehatiye avêtin. Weke dayikekê di vê yekê çawa dibînî? Yanî heval pir deng tê. Belê. Heval. Belê deng deng nayê dengê me. Ew kapsa le ez dikim. Tam. Tam. O ê hew kerem ke ba. Belê, me got saziyên Ewropî, saziyên mafên mirovan e ji Tirkiye xwestî mafê hêviyê li zindanê bi cî bike, bi taybetî ser Rêber Apo û gelek girtiyên din di zindanan de. Lê heta niha dewleta Tirk di vî warî de ti gav neavêtiye. Li ser vê di alî hiqûqî de tevî got Tirkiye soz dayî bi cîh bîne mafê hêviyê ji ber ku girtiyên heta dawî girtî divê divê pîvanê mafê mirovan ê cîhanî di derbarê heqê wan ê mafê hêviyê heye Ku nikare heta heta dawî di zindanê de bimîne. Kerem kin. Yanî yanî heval binêre yanî yek ney Bahçelî te dî go te ji Kurda re go yanî gere însankî ku Kurd be gere serî ser gewde nemîne û di dû re te dî gaz kir go bira rêberê gelê Kurd go bira bê meclisê. Belê. Û di dû re payê xeberê xwe dernakevin dizayî. Yanî fesim ê girtîgeh jî dibên em heta dawî em li pay biryara ku rêberê me daye em li pay biryara rêberê xwe ne heta dawî û dibê em pê bawer in lê belê dibê em bi vê Tirkiyê tiştê ku ser mehkûma dimeşîne tiştê ku di zindanê de dimeşîne dibê em bi vê Tirkiyê ne bawer in yanî yanî vana ev kê wan e dibên Yanî divên em bi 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 serokê xwe bawer in, bi her bi gelê xwe jî bawer in, bi bi tekoşîna xwe jî bawer in. Te dî yanî dibêjin hema ev tiştê ku di ser mahkûma dimeşîne, nêzîkatiye ku mahkûma re dike ew dike divê em yanî. Ew ew dibêjin gere metabê metabê aşîtiyê de gere gere derkeve. Metabê em dest pê kê divê em metabê aşîtiyê gere derkeve. Demekî ku ji bo aşîtiyê di nava çar dîwara de nava çar dîwara de demekî yanî rêberê gelê Kurd yanî metabê aşîtiyê di nava çar dîwara de be û ku dîsa yanî wê çi wê demekî rola xwe bileyze û bike yanî gere yanî pirî wî ser wî disekinin. Divê em bi ya qebûl jî nakin. Gere yanî metabê çareseriyê, metabê aşîtiyê divê gere derkeve. Vana wisa dibêjin. Ne çimkî min bi rêveberiya wê derê jî xeber da. Min gulşa xwe hema giştî bi wan re bi wan re ew kire van. Çi gotin vana, çi bersiv dan? Va yanî ekê. We got we me hevdîtin bi wan re kir, bi rêveberiyê wan re kir, çi cewab dan we, çi bersiv da we? Ya ene ê rêveberiya zindanê. Erê rast e. Erê. Yani min got ew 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 kir yani ew wî vê qeydê got got ge em dixwazin metavê barişê metavê aşîtiyê got gere ew em dixwazin ew gere derkeve ji bo ew kê. Belê. Û ê di da got yani çek gotin çek dey ew çeka deynîn min çek jî bêdeng kir. Çek şewitandin, çek ew kirin, çek bêdeng kirin. Gere yanî nê hema di nêzîkatiya wan de li qarşî mehkûma û ê di dua jî bo demekî hê jî di xeberdanê wan de hê jî dibên teror. Belê. Yanî yanî dibên dibên dewletkî dibên dewletkî dewleta bê teror. Ê ka teror kî ye ê ku ê ku ew kê dimeşîne kî ye û ê ku terorê kî ye. Anî vî tiştî de dizayî bi rastî hinkî qagiyê him qagiyê gel hene û him qagiyê zindanê jî hene zayî eva. Yanî bi wê qeydeyê em yanî bi çi qeydeyê em lê bi ew bikin fersim li nava gel de li derve li nava gel de jî bi rastî yanî em di vê ewkê de pir zorê jî dikişînin zayî heval. Yanî heta yanî wî gelî ço bi îkram kî çimkî dibên yanî li alîkî yani aşîtî çareserî li alîkî li rojava yanî rojava dixe li alîkî va qoriciyê ku li va li va gund mudana temama dîsa ser sewqî rojava kiriye ji bo ji bo şer ji bo yekê. Ji wê bonê yanî. Baş e pirsekî me heye niha em dizanin de dewleta Tirk, desthilatdariya akp û partiyên dewletê jî bi xwe di wî warî de heta niha gavê gotê xwestin sorumluxa wan, berpirsiyariya wan bi cîh anîne. Eşkere ye. Baş e civaka me, civaka Kurd yanî li hember bê berpirsiyariya dewletê ku karê xwe nake yanî. Civaka Kurd divê çi bike? Gelê Kurd divê di vî warî de çi bike? Ji bo zindaniyan Ji bo projeya aştiyê divê gav çawa were avêtin? Bi Xwedê zayî heval bi rastî anî vê tiştê ku em di berçavê min de derbas be ji hevalê xwe re dibêjim. Kerem ke. Yanî em di vê gorî de di vê pêvajo de em hinkî qels dimînin em bi çotî qels dimînin. Çima qels dibînin? Ey rastî nayê zanîn. Çima qels dibînin? Yanî na na. Min got yanî na na divê nabe ku demekî ew ê aşîtî ew nebe. Min got ez berçavê xwe bi çoy dibînim. Ez, ez, şexsê xwe. Min got bi çoyekî dibînim heval. Kerema xwe dil te be. Dizayî heval, ji vê pêvajoyê ve, ji vê rojevê re, ji vê ewkê re gere gelê Kurd şev bike ro, ro bike şev. Ji bo ku demekî ti kes pişta Kurda tune. Ê ku demekî vê wê edaletê jî bîne û aşîtiyê jî bîne û ewkê jî bîne wê vî gelî ve vî gelê Kurd ve wê. Wê bi çoy bi civaka Tirka bide fehmkirin. Yanî binêre hê Erdogan ji civaka xwe re yanî newêre yanî dibe dibe ku demekî çavê wî lê tişkî çêke hema hê ji civaka xwe amade nekiriye zayî. Belê. Yani belî ye ortê de belî ye ku demekî civaka xwe amade nekiriye. Gere gere ew jî yanî ez weke kî ez gazî wî jî tim gere gere demekî tu tu Cumhurbaşkanê vî bû vî ülkeyî gere civaka xwe jî amade kî boy vî ew kî terzê terzê civaka xwe terzê yanî em ser medya beş wî jî sêr kir te ser medya te yanî ku dertên hê yanî Yanî hê agir ji devê we de dibare, hê tiştê bê exlaqî Yanî zimanê xwe jî neguhertine. Yanî gereke di ragihandinê zimanê xwe jî biguherin wê jî nekirine. Gere heval gerekî zimanê xwe biguherin yanî bi rastî cîkî ku demekî. Însan wê wê here ser masekî wê aşîtî bike wê ewka xwişk û biratiyê deyne holê gere hinkî çi dibe bira be gere hinkî terz zimanê xwe însan biguhere. Yani gava ku terz însanê xwe zimanê xwe neguheriye heval demekî gava ku ev gelê vê civakê jî ku li wê wa wê guhdarî bike heval ev ya jî demekî dikeve nava nakokiya. Ya jî tişkî dê ew nakeve ne. Ez dê xwazim geş tele bêjime va. Belê pirsê me ji te qediyan tiştekî dawî tu bixwazî bêjî kerem ke. Ser ser çavê min re wala em ji dê em çam em em hatine Çewlikê em şîna malbatkî de ne malbatê şehîda ne. Ez ana li wê derê me pir jê bonê qerebalix e jê ma min got zehmet min got de deqe ez ev bidin min û ev dîsa silav rêzê xwe ji we re dişînim û em hêvîdar in ku hûn jî gere heval Tiştê ku we dibe hûn jî yanî ser bi ewka xwe hûn jî yanî hûn rola xwe jî hûn ji xwe hûn dileyîzin jî daha hûn bo giranî bidin serê hûn pê bileyîzin serê ser. Erkekî me yê hûn jî bi we re ji bo doza azadiya gelê Kurd, ji bo aştiyê û tekoşîna demokrasiyê erka ragihandina azad, erka me hemiyan rast e. Em bi we re ne em gelek spas dikin ji bo beşdariya we. Silavê me ji bo hemû gelê me li wê herêmê. Li wê şîniya ku hûn çûn in ji bo hevalên ku çûne wê serdanê em gelek spas dikin ji bo we serkeftinê. Silav rêz silav rêz ji we re jî silava silavê me jî ji war hevalê wê derê re ji hemû hevala re bike silav rêz ser. Serkeftin. Komeleya Rojnamevanên Jin ji bo Mezopotamya ên Jin Komeleya Rojnamevanên Jin a Mezopotamyayê MKG rapora binpêkirinên mafan a meha tebaxa 2025 an weşand. Li gorî raporê zext û zordariya li ser rojnamevanên jin hê jî dewam dikin. Bi taybetî jî rojnamevanên jin ên girtî jî ev zext û zordariyê li ser wan dewam dike. Di derbarê mijarê de dosyaya me heye em bi hev re guhdarî bikin. Komeleya Rojnamevanên Jin a Mezopotamyayê, MKG, rapora binpêkirinên mafên rojnamevanên jin a meha Tebaxa 2025 an eşkere kir. MKG diyar kir ku rojnamevan ji ber çalakiyên xwe yên pîşeyî û nasnameyên xwe yên civakî bi mekanîzmayên pir alî yên zext û tundûtijiyê re rûbirû dimînin. MKG got ku rapora wan careke din rewşa xirab a azadiya çapemeniyê ya li Tirkiyeyê û cudekariya sîstematîk a li dijî rojnamevanan eşkere dike. Bi domdarî MKG destnîşan kir ku di tevahiya tebaxê de rojnamevan rastî gefan hatin, şopandina wan a nûçeyan hatin astengkirin, bi destdirêjiya darazê rûbirû man û wiha got, Rojnamevana jin CK ku li dijî gefên ser medyaya dîjîtal lê hatibûn xwarin giliyê sûc kir, encex tenê bi girtina sûcdar hate parastin. Ev mînak nîşan dide ku mafê jiyana rojnamevanan di xeteriyê de ye. MKG got ku krîmînalîzekirina rojnamevanan di meha tebaxê de bi awayên cûr be cûr domiyan û wiha dom kir, Cezayê kelemçeya elektronîk a li ser rojnamevan Rehîme Karvar nîşan dide ka çawa tevdîrên cezayî yên ku azadiya derbirînê sînordar dikin têne asayîkirin. Dadgeha Destûra Bingehîn a Yem ji bo serlêdanên Mudûra Nûçeyan a Jinenews Oznûr Deyer û rojnamevan Dicle Muftuogloyê tesbîta binpêkirina mafan a qismî kir. Ev nêzîkatiyek ne baş a li hemberî azadiya ramanê nîşan dide. Girtina rojnamevanan a demdirêj, sînordarkirina gihiştina dosyayan û darzandinên ne bê alî, baweriya bi pergala edaletê bi kûrahî lawaz dike. MKG daxuyand ku zextên aborî û sansorê yên li ser rojnamegeran jî berdewam in û da zanîn ku 13 xebatkarên rojnameya Nefesê ji kar hatine derxistin. MKG daxuyand ku rawestandina mafê îlanê yên heşt rojnameyên herêmî yên li Mêrsînê ya ji aliyê Saziya Îlanê ya Çapemeniyê ve zextên aborî yên sîstematîk nîşan dide. MKG got ku vê biryarê ne tenê zirar da çapemeniya herêmî, lê di heman demê de zirar da mafê raya giştî ya gihiştina nûçeyan. Bi domdarî MKG got sînordarkirinên xwegihandinê, girtina hesaban û qedexeyên îlanê ji bo bêdengkirina dengê medyaya serbixwe hatine bikaranîn û got. Astengkirina hesabên medya dîjîtal ên dezgehên medyayê yên wekî Yenî Yaşam, Xwebûn, Ajansa Welat, Kaos GL û ETHA mudaxeleyeke bi zanabûn e. Ev ji bo nedîtina medyaya rexnegir e. MKG bal kişand ser rojnamegerên li Filistînê di êrîşên Îsraîl de hatine qetilkirin û rojnameger Meryem Ebû Deqa bi bîr xist. MKG destnîşan kir ku kuştina rojnamevanan ne tenê êrîşeke li ser mafê jiyanê yê şexsî ye, lê di heman demê de êrîşa li ser mafê agahdarbûnê yê hemû civakê ye. MKG rojnamevanên hatine qetilkirin bi bîr anî. MKG got ku rojnamevan ne tenê ji bo çalakiyên xwe yên pîşeyî lê di heman demê de ji ber nasnameya xwe jî bi cihêkariyê re rûbirû dimînin. MKG got, Zîhniyeta serdest a mêr, axaftina jinan a li pêşberî raya giştî wekî gef dibîne. Di encamê de rojnamevan ne tenê ji ber ku rojnamevan in lê di heman demê de ji ber ku jin in jî dibin hedef têne bêdengkirin. Ev zexta du alî ya ku rojnamevan pê re rû bi rû dimînin, girîngiya wekheviya zayendî ya di qada medyayê de nîşan dide. Sîstemeke medyayê ya azad û demokratîk tenê dikare bibe sedem ku rojnameger di şert û mercên ewle û wekhev de bixebitin. MKG xwest ku zextên li ser rojnamegerên ji tavilê bi dawî bibin. Pêvajoyên darzandinê bi awayekî bêalî, adlane û zelal werin kirin. Pratîkên sansûrê yên dîjîtal bêne bidawîkirin. Rojnamegerên girtî bêne berdan û azadiya ramanê were misogerkirin û mekanîzmayên navneteweyî yên ji bo parastina mafê jiyanê yê rojnamegeran li Filistîn û deverên din ên cîhanê werin xurtkirin. MKG got ku nabe rojnamegerên jin bêne bêdengkirin û çapemeniya azad were astengkirin. Di rapora MKG'ê de daneyên binpêkirinan jî wiha hatin rêzkirin, Rojnamevanek rastî muameleya ne baş hat, gef li rojnamevanekê hate xwarin. Dema rojnamevanekê nûçe dişopand hate astengkirin. Darzandina du rojnamevanên jin a ji dosyayekê berdewam kir. Pênc rojnamegerên jin ji çileya 2023 ve heta niha girtî ne. Karê 13 rojnamegeran hate bidawîkirin. Heşt malperên enternêtê hatin girtin û pênc hesabên medyaya dijîtal hatin girtin. MKG da zanîn ku berpirsa karê nivîsê ya kovara Yururuşê Elîf Arsoy, Mudura karê nivîsê û xwediya rojnameya Atlim, Hatîce Duman, xebatkara berê ya TRT Ozdem Kinik, nûçegihana Ozgur Gelecekê, Perîhan Erkilinç û gerînendeya weşana giştî ya kovara Onsuzê Songul Yucel girtî ne. Belê nivîskar Îlhan Dayan ku li navçeya Turguluyê ya Manîsayê di hîjdê Tebaxa 1993 de hate girtin piştî dîlgirtina 32 salan di 26 Adarê de ji girtîgeha Tîpe T a hejmara duyemîn ya Amedê hate berdan. Dayan dema girtî bû li Îzmîr, Aydin, Meraş, Elbîstan, Mêrdîn, Midyad û Rîza Kalkandere û Amedê li girtîgehê hatibû ragirtin. Berfirehiya mijara wê û çi axaftina ku ji bo ANF'ê re kiriye em ê bi hev re guhdarî bikin. Nivîskar Îlhan Dayan ji ANF'ê re qala pêvajoya girtîgehê û aştiyê kir û got, Serpêhatiya girtîgehê ya 32 salan ji destpêkê heta dawiyê berxwedan bû, qadeke tekoşînê bû. Girtîgeh ne cihekî wiha ye ku jiyaneke ji rêzê ve lê bê derbaskirin. Pêwîstî bi hewldan, îrade, kûrbûn û baweriyeke bêhempa heye. Bêyî van jiyana bi nirxên xwe yên cewherî li girtîgehê ne pêkan e. Dayan ragihand ku mirov dema qels be weke findê dikare bihele. Ruh, dil, hest û hişê mirovan dikare bê rizandin û got, Di pêvajoya girtîgehê de me gelek caran şahidî ji rizandina bi vî rengî re kir. Lê belê gelek hevalên me jî bi pêş ketin û bûn mîna meşaleyekî. Yên ku ji bo azadiyê dest ji beden, ruh û canê xwe berdan bi dilxwaziyeke mezin ji me re bûn meşale. Me bi wan re heman sifre, heman bîranîn parve kir. Lewma eger qala girtîgehê bê kirin, divê destpêkê qala wan bê kirin. Ew bêne bibîranîn. Wan di heman demê de nîşanî me dan Ku hebûn û berxwedan tişteke çawa ye? Me li ser vê mîrateyê jiyana xwe dewam kir û me li ber xwe da. Ji ber ku me girtîgeh ne weke ciheke tunebûnê lê weke qadeke berxwedanê dît. Me ji wê bawer kir ku li cihê berxwedan heye jiyan jî heye. Me li vê erdnîgeriyê baş fêm kir eger ku li cihekî berxwedan nebe jiyan jî nabe. Beriya her tiştî. Em ji lehengên xwe hînî vê yekê bûn. Me dît ku dîwar ji bo me zêde wateyekî xwe nîne. Dem bal kişande li ser pêvajoya çareseriyê ku piştî banga 27 Sibatê ya Rêber Apo dest pê kir û got, Dema ku daxuyaniyên destpêkê têkildarî pêvajoyê hatin dayîn em girtî bûn. Me li ber televîzyonê hewl dida bişopînin. Dixwazim qala hestên xwe yên destpêkê bikim. Rêbertî ji me re got ku gelê Kurd êdî xwedî rêbazên cuda, rêbazên demokratîk e ku karibe xwe bêbiparêze, xwe bi rêxistin bike û hebûna xwe ava bike. Lewma daxuyaniyên ku Rêbertiyê da ji bo me daxuyaniya ji bo baweriyê bû. Nîşanî me da ku ev rastiya gel a ku di nava tekoşînê de ava bûye bêyî çekan dikare hebûna xwe biparêze. Hingî em bi kelecaneke mezin ketin. Niha pêvajoyê ji gelek aliyan ve tê nîqaşkirin. Aliyên neyînî, aliyên nameşe, aliyên pirsa û aliyên xwe yên nayê fêmkirin hene. Hê jî derdor bê zanebûn hewl didin manûple bikin. Rêbertî qala guhertineke fikirî ya mezin dike. Qala projeyeke wiha dike ku dikare rûyê sosyopolîtîk, çandî û siyasî ya Rojhilata Navîn biguhere. Paradîgmaya ku Rêbertiyê destnîşan dike xwedî wê hêza fikirî û felsefî ye ku ne tenê li Kurdistanê dikare çarenûsa sosyopolîtîk ya Rojhilata Navîn, çarenûsa wê ya siyasî biguhere, pêşeroja wê ava bike. Dayan destnîşan kir ku Rêbertî deriyê jiyaneke nû vekiriye û got, Rêbertî qala pêvajoyeke avakirina civakî ya nû dike. Lewma ji siyasetê heta bi wêjeyê li her qada ku bê bîra mirovan derfetên ji nû ve avakirinê pêşkêş dike. Ev pêvajo ne pêvajoya bendemayînê ye. Her kesên ku baweriya xwe bi demokrasiya azadiyê, mafên civakî û neteweyî yên Kurdan heye, divê vê yekê weke pêvajoyeke tekoşînê bibîne û xwedî li pêvajoyê derkeve. Îlhan Dayan destnîşan kir ku ji bo pêvajoyê bi aştiyê bi encam bibe divê dewlet tavilî gavên şînber bavêje û got, Ji bo ev proje karibe bi pêş bikeve û biçe divê dewletê bi lez gavan bavêje. Guhertinên qanûnî û destûra bingehîn divê bêne kirin. Cewhera vê paradîgmayê ev e, gelo her kes wê karibe li warê xwe, bi nasnameya xwe, bi zimanê xwe azad bijî? Wê karibe bi rengekî azad xwe birêxistin bike? Wê karibe bi rengekî azad siyasetê bike. Wê karibe zimanê xwe ji aliyê civakî, çandî û perwerdeyê bi kar bîne. Wê karibe baweriya xwe biparêze û li gorî wê jî tev bigere. Li vê erdnîgeriyê her kes baweriya xwe çi dibe bila bibe, zimana û çand û nirxên xwe yên civakî çi dibibe bila bibe, li gorî nirxên xwe yên civakî û dîrokî bijîn. Lewma divê wekhevî pêk were, ji bo vê jî divê guhertinên qanûnî û destûra bingehîn bilez bêne kirin. Belê di dawiyê de tora nûçeyên me hene di vê hefteyê de me hin nûçe di derbarê girtî û girtîgehan berhev kirine bi hevre em ê guhdarî bikin. Li girtîngeha Tîpa F a Boliyê şeş girtiyên ku beriya niha çar yan jî heşt caran tahliya wan hatibû taloqkirin hatin berdan. Desteya Rêveberî û Çavderiyê sê Îlonê civînek li dar xist û biryara tahliyekirina şeş girtiyan stend û tehliyaya du girtiyan jî paş xist. Li gorî agahiyên hatine bidestxistin, Desteya Rêveberî û Çavdêriyê derheqê Nedîm Yilmazê ku tahliya wî heşt caran, Abdullah Çelîkê ku tahliya wî heft caran, Ataş Goba yê ku tahliya wî çar caran û Muzafer Akîş, Sabrî Kaya û Sînan Turkmenên ku tahliya wan pênc caran hatine taloqkirin de biryara tahliyê kirine da. Desteyê tahliyeya Ahmet Abdî Îbrahîm ê ku tahliya wî çar car hatiye taloqkirin û Hîkmet Akbaşê ku cara ewil derdikeve desteyê paş xist. Binpêkirinên mafan ên li dijî girtiyên li Girtîngeha Kirşêrê tên ragirtin her ku diçe zêdetir dibe. Girtiyên ku li ser telefonê bi malbatên xwe re axivîn, dan zanîn ku ji şevê din saet 24 ve di serê her saete di bavayekê hemwext bi ser qawişên wan de tê girtin û serjimariya li ser pêyan li wan tê ferzkirin. Girtiyan ji malbatên xwe re gotin ku têkildarî mijarê bi rêveberiya girtingehê re hevdîtin kirine lê encamek jê derneketiye. Girtiyan da zanîn ku ji bo protestokirina sepana wan çalakiya xistina li deriya li dar xistine û gotin, Di lêgerînan qawişan de tiştên me tên belavkirin, heqaret li me tê kirin. Dema em bertek nişan didin jî gardiyan hevalan me derb dikin. Rêveberiyê girtingehê got ku dê îro ji bi şev ji saet 24 e vê de serê her saete de em ê serjimariyê bikin. Heta niha li dijî binpêkirinên mafan me li serlêdanên sûc kirine lê encamek jê derneketiye. Me daxwazname dan ser dozgerî û desteya dadgerî û dozgeran lê tu başbûniyek çênebû. Binpêkirin her ku diçe zêdetir dibin. Girtiyan got ku rageşiya heyê her ku diçe zêdetir dibe û ji malbatên xwe xwestin ku şandeyeke wekîl û parastinên mafên mirovan tê de cî digirin biçin serdana girtingehê. Li bajarê Kielê yê Almanyayê di 25 ê Çileya 2025 an de di çalakiya ku ji bo bîranîna dehemîn salvegera azadiya Kobanê hatibû lidarxistin de sempatîzanên DAIŞ'ê êrîş kiribûn. Di êrîşa bi kêran de yek ji birîndarên aktîvîstê civan ê Kurd Muhammed Îlhan Aslan bû. Her çiqasî meh di ser re derbasbûnê jî birînên Aslan hê jî nehatine qenckirin. Aslanê ku di heman deme de piştgiriyê derûnî jî digire, sê sal in ku li Kielê dijî û ji bo parastin û zîndîkirina çanda kurdî, huner û baweriya tekoşîneke çalak dimeşîne. Her wisa tê ragihandin ku parêzerê polîsan di mehên dawî de gelek caran Aslan aciz kiriye. Li gor nûçeya malpera Dengê Girtiyên Kurd û Îranê, îro li Girtingeha Navendî ya Esfahanê beşdarwanê Şoreşa Jin Jiyan Azadî Mehran Behramyan hate darvekirin. Di nûçeyê de hatiye diyarkirin ku Mehran Behramyan û biraya wî Fazil Behramyan dema ku tevli çilrojeya qurbaniyên devera Semîrûm a xwepeşandanên Şoreşa Jin Jiyan Azadî bibûn, bêyî fermana dadwer ji aliyê hêzên îstixbaratê ve hatibû girtin. Bi tometa çekrakirin û têkdana ewlehiya netewî cezaya darvekirine lê hatibûn birîn. Lê heta niha çarenûsa Fazil Behramyan ne diyar e. Di dema serhildan û xwepêşandinên Şoreşa Jin Jiyan Azadî de birêya Mehran û Fazil Behramyan ê bi navê Murad Behramyan jî aliyê hêzên dewleta Îranê ve hatibûn qetilkirin. Bernameya Dengê Berxwedanê qediya heta bernameyekî din bimîn di xêr, xweşî û azadiyê de. Dem baş.